آهین دکم ji firqetê, ji cewr û cefa û zehmetê. Ahîn çû erşê qudretê, ahîn dikim ji firqetê. Ahîn dikim ji qelbek hezîn, tê de hemî kul û birîn. Ji kerbara cî û hêlîn, ahîn dikim ji firqetê. Ahînê me li pey hevin, bê muhletin bi roj û şevin. Nasekinin qet nanivin, ahîn dikim ji firqetê. Firqeta dosta çend sal e, vî qasî bi me re heval e. Ji ber wil û Ehmed bêhal e, ahîn dikim ji firqetê. Vê firqetê dil şewitand, pêt û tirav ser de weşand. Cerg û hinav jî herişand, ahîn dikim ji firqetê. Ah firqetê, ah firqetê, ji me dirakê hewl û quwetê. Nahêlê sebr û taqetê, ahîn dikim ji firqetê. Ahînê min diçin felek, dibihîzin her cin û melek. Sar nabin ta her me helek, ahîn dikim ji firqetê. Zarîn dikim wek tûtiya, narazihim şeftariya. Heta bi sibh û sariya, ahîn dikim ji firqetê. Firqet di wextê teng dihat, wextê em zeîf û bêquwet. Çeng û perê me tev şikest, ahîn dikim ji firqetê. Vê firqetê jarî dikir, xanî li me xalî dikir. Dinya li me tarî dikir, ahîn dikim ji firqetê. Firqet li Ehmed cûr dikir, xweşî ji çavê wî dibir. Xwarin li wî mehrûm dikir, ahîn dikim ji firqetê. Ya Reb li hewara me were, rake ji me va kedera. Selat li ser pêxembera, ahîn dikim ji firqetê.